Navçeya Payîzavaya Wanê 30 kîlometr dûrî navçê li ser pehneya çiyayên ku Erek û Qazanê da Keşîş Gol ango Gola Qulinganê ev der. Bilindahiya Keşîş Golê ji behrê zêdetirî 2500 mêtro ye û 7 kîlometr çargoşe firehiya wî ye. Li gor lêkolînên dîroknasan berî mîladê di navbera 685 û 645 an da kralê şeristaniya Urartuyiyan Rûsayê duyemîn di serdema desthilatdariya xwe da ku paytexta wî dewletê wan bû bi armanca vexwarin û avdaniyê pêşî li çend çemên ku diherikin deşta golê dide girtin û ev bendava antîk ava dibe ku dîroka wî vedigere berî niha 2700 salan. Lê di nav demê de êdî ev bendav bûye wek golek xwezayî û anha jî jîngeh ji koçeran re. Her sal bi destpêka biharê re koçerên 12 gundên navçeya Payîzavaya Wanê ji gundê xwe bar dikin, bi pez û tarişên xwe dertên vî zozanê kevnar, konê xwe li dev û dorên golê vedidin û heta payîza dereng ev jîngeha antîk bi dengê kar û berxên xwe didin xemilandin. Ya koçerî bav kalê me zemanê berê de heta niha em vî qekê meslekî ha dewam dikin. Em heywanê xwe tu nevê derê seva serî ne yanî yayla ye hewa sar e ava sar e. Em sê meha sê meh çar meha vira dimînin yayla diye. Piştî ya son biharê de em caran pezê xwe dikişînin û çinan xavesorê memleketê xwe jêrê. Seredana min ya di vî rojek havînî de li Zozanê Keşîş Golê tav bi çil û çiyayan re hilpas bû, germa havînê ket kendal û newalan û demjimêr êdî bû wextê nîvro. Derketina zozana ji bo jina zehmet e. Karê me, emelê me, îşê me pez e, heywan e, bêmane nan e, penîr e. Ev heta sê me çar me me vê derê ser çêr paşê bar hene gundê xwe. Li aliyek di hêşa konan de zarok di leyîstikan de ne, li aliyek berxbir berxan dibirin, li hêlek jin şîr heyvan dikin, li aliyek din jî şivan pez ji çêrê bi kilaman dadixin ber konan, bêrîvan jî bi stranan bersiva şivanan didin û pez didoşin. Goket gedine zozan xweşe Ale koçeriye ew Ket gedine kurba zozan xweş boy Ale koçeriye Ket gedine kurba mı gota zozan ew Leme çeran dew Wala mı go xambe inca ew Ale du geran dew Wala qizke gunde wala da xorte gunde ey Akhre mahalon de ew Ay Agdu Agdu. Ew. Ay beriyê te meha beriyê te gundo gewram beriyê te beriyê te mehay beriyê te we gewrê kovan beriyê te we berî û beriya bihara beriyê te mehay beriyê te berî beriya bihara gundo gewram beriyê te we. Ev rûtînek rojane ye ku bi zereqa tavê li Zozanê Keşîşkolê dest pê dike ku heta tarî rûyê erdê nixumîne bi vî awayî dewam dike. Em êvara pazê xwe çêyîne heta saet heşta neha deha em bêhnekê didine xewê cayê dî piştê deha em nanê xwe çaya xwe dixwin em pazê xwe dirake heta danzdan danzda cayê dî tîne me guhora wî xwe re dirazin heta şeweqê şeweqê cayê dî dirakin. Xwedê heyata zozana hinekî vî serî xweş e. Ama dikeve çendekî din ê îdî xweş nîne. Xwedê em çi bikin? Em didoşin, belengazî hildin, datînin, dibin diçin ca penîrciyê wan ê ca hev anaşmîş dibin de ca ew dibin kîloya pênîr sedî hildin difiroşin penîrê me jî çilî hildidin, pêncî hildidin. Piştî ez evlemîş bûm dama kurê me ta min. Ê kurê me ta min mala wî giran bû zaf zorlixî dane min. Ez deh salan serê vî çiyayî zivistanê dihîştim min pez xwî dikir, min heywan xwî dikir. Îşte me isa derbas kir. Pez êster em dibirin ku boy bedena wî rehet be, wicûda wî ya hêsayî be, gene, kirnî, kêç têya nemîne, pez pê baş be, pez pê zexm dibe, kîlo dide. Xwedê em evê hêviyê heke lazimaya cihêzekî bûka hebe evê ya ji xwe dixine nivîn heke tune be davêjine çopê. Ê qîmet nake berê dibirin difirotin niha pere nake. Keşîşkol tenê mazûvaniya koçeran nake. Ji qaz û werdekên kovî bigirin, quling, heta qeqlîbaz jî di tev de bi dehan cure balinde jî Bi hevalbendiya kulîlkên reng bi reng golê xistine wargehê xwe û bi awayek azad difirin û dijîn. Ji xwe ji ber hebûna zêde ya balindeyan e ku yek ji navê Keşîş Golê jî Gola Qulingan e. Abdulselam Akincî Rûdaw. Wan.